Tankerê me dixwe tane riyê spî de ma tanker ava jê derketa. Me da ava derketa. Heywanê mera me bi ser petrolê ve ye. Vê petrolê hatiye bi ser mera me ve petrol derxistiye. Ev sê sal e çi ye her sal em vî çêlekê me giş ber davên. Çêlekê me dimirin ji zehîra wê, ji gemara wê, ji kîmyasala wê. Em tên cem wan, em ji wan divên herin divê na ne ji heywanê we ye. Ne ji zirara me ye. Halbikî giş zirara me ye. Û kes li me napirse. Em salê en az en az bi 300 500 milyarî zêde zirara vî gundî dibe ji ber van heywana. Merhê hatiye bi ser merhê ve petrol teqandine, hatine bi ser petrolê ve teqandine zirara me dibe ji ewkê. Çêlekê me dimirin. Em xwîna çêleka li destê me dikeve destê me giş dibe yara. Giş zehêr e û giş ew ke giş zanij giştû zehêr e em rica dikin bira hikûmat yetkîlî were li vî ewkî pirse vê petrolê rake ji vê derê. Em nikarin bi wan. Em hêvî dikin bira hikûmet baqan têxe dewrê bira bişîne vê derê bira bê li heywanê li me pirse li heywanê me pirse em salê 300 400 milyar zirara me dibe em gune ne. Sê çêlekê min welay her çêlekek ê şexsê min tenê ê gid nîvê gund çêlekê wan mirine. Bira bê têkev nav gund bakeke nîvê gund çêlekê wî nemirine. Ê min sê heb mirine û ê va ji gavanê gund re jî pirsin fotografên wan. Am navbena sê du ro sê ro dihatin sib saxlem û malê diqelibî dimirin. Diketin hundir û me nedî mirar dibûn. Me yek do me şerjê kirin xwîna wan li destê min ketiye ava xwe dest çûme doktor ava yara min jî. Xwîna me paqij dertê çima xwîna wê li destê min ketiye destê min dibînî. Wellahî li hukma li me nepirse em ê bimirin em ê giştû bimirin ava destê min ava yara min. Em hîvî ji hikûmetê dikin re hikûmet zû lê pirse vê îşê ew bike wê ana vê avê em bixwin û ava me jî bibe zehir wê ewkê me jî giş bibe zehir. Çar pênc sal e em zirarê ji vê fabrîqê dibînin. Fabrîqeya petrolê ya fabrîqeya petrolê navê wan min got fabrîqe ye. Pênc sal e salê kêmasiyê zê hindik bêjim zêde nabêjim salê en azî 50 serî dewarê gund berdavêjin. Ku artık yanî ji min bawer nakin karin ji yetkîliya araştırmîş bikin. Îja îsal tine îsal petrol qediya da got me got ji wan rehet bûn hemdê Xwedê çoş kir çi çê çê zaten em ji wan pak bûn. Îja di navbera vê mehê de va meh û de şeş roya heft ro qediya 25 serî dewarê me mezin. Em yan her nav dewara zaa bûne ikincîsî wî jî tine me ê milet şerjê dikir xist dolaba dixwar Anî goştê dolabê jî derxistin gumrîşê erdê kirin. Heywana dimirî jî neştin bi şercê bikina gumrîşê erdê kirin xistin bin erdê. Artik ji bo çi ye dawa çi ye vana çi me dixwazin. Em dilxwaziya me ev e însankî em dixwazin destê xwe bay me mer be yardimcî ev dilxwaziya me ev e. Heywana ku li vira ne têre tiştek pê nabe sadece heywana li vira ye û dibê ew kê nav şarbon qala şarbonê dikin ku şarbon e. Çêlek diya xwe golik diya xwe dimişe. Golik wî şîrî xwe çi golikê nabe çawa çêleka tê li vir dimire ka çawa şarbone. Û min ew jî anî serê Özel Beytar jî anî serê got ne şarbone abê got yûnê we degiş dikin got heta pê qapa dikin vê ortelixê wan da bikin. Sadece yani şikayeta me li ser vê ye ji petrolê başka tu şiba me tu derî de tune. Şu gördüğünüz firma tüm bölge pislikleri topluyor, gelip buraya boşaltıyor. Bundan dolayı hayvanlarımız zehirleniyor. Yani biz beytarları da çağırdık. Beytarlar da geldi. Benim ineğim öldü. Beytarlar dedim alın tahlili getirin. Yok efendim dedi tatil, tahlile gerek yok. Biz hastalığı nedir biliyoruz. Bize dediler şarbon. Şarbonla hiçbir alakası olmayan bir şeydir. Şarbonsa Etrafta bir sürü köy var. Sergelya var, Ulan var, Yuvacık var, Develi var, e, Kervanpınar var, her taraf var. Şarbonsa bu hayvanlar bu köylerde de en azından ölmesi lazım. Alay etmesin kimsenin hayvanı ölsün. Ama şarbon değil bu hayvan zehirlemesinden ben adım gibi ben hayvanımı kestim. Bir hayvan bir hayvan sarhoş gibi yani. İlk baştan ölmeden önce sanki sarhoş. Kafanı yere vuruyor ondan sonra 2 saat içinde 1,5 saat içinde o hayvan ölüyor. Bu ölümün sebebi de zehirlemedir. Yani şarbonla alakası yok. Biz yetkili birimlerle irtibata girdik maalesef. Çaresiz kaldık, habersiz kaldık. Muhtar gereken dilekçeyi vurdu, verdi yetkili kişilere. O da sessiz kaldı. Biz nereye müracaatımızı yapıyoruz? Adam güçlü, adam kapıları bir yere kadar bir yerden sonra kapıları yüzümüze kapatıyorlar. Hayvanlarımızın ölüm nedenini de bize söylemiyorlar. Çınar Tarım beytarları geldiler. Ben kendilerine dedim bak ben bu akşam ineğimi kestim. Bak işte ciğerden al kestim, bağırsakta da kestim, her şeyde de kestim. Alın getirin tahlilleri yapın. Bana verdikleri cevap dedi gerekmez ben tahlil zaten biz biliyoruz hastalığı nedir. Kendi atlarına şarbon koydular. Şarbonla alakası yok. Baytarlara getirdik. Baytarlar hep zehirleme diyor. Altını çizerek. Sadece süt inekleri. Sadece süt inekleri ölüyor. Yani niye bizim buzaklarımız ölmüyor? Niye tanalarımız ölmüyor? Niye başka hayvan ölmüyor? Niye doğum yapmamış hayvan ölmüyor? Sadece inek, süt veren inekler ölüyor. Bu da ricam var yetkili birimlerde buna bir el atsınlar. Hayvanlarımızın ölüm nedeni gereken neyse bize söylesinler. Biz gerçek şüphemiz ve üzerine basarak söylüyorum bu şirkettir. Bizim tek şüphemiz budur. Bakın bütün meraya bakın. Bir tane büyükbaş hayvan görüyorsunuz. O korkuda biz gelip buraya hayvanlarımızı otlatmıyoruz. Yani millet fakir fukaradır. Bu köy bir ay içinde en az 300 milyar zarar gördü. Ya bu adam ne gördü? Ta Lice'den, ta Kulp'tan, ta bilmem nereden o artık zehirlerini gelip hiçbir bölge kalmadan gelip bizim köyümüze boşaltıyor. Çünkü biz sahipsiziz. Sahibimiz olsaydı bunlar bu pisliği getirip burada buraya boşaltmazdılar. Û gundê me 2000 nüfusa gundê me ye. Ne ev îsal jî îja îsal dewarê me di zirfê mehekî de 25 heb çêlekê en baş çêlekê şîr guj mirin. Dimirin me şikayeta xwe kir Çınar hat. Çınar araştırmış kir ku em ê bizin goştê numune girtin ku me bire Elazığê du rû sê rû de goyê derê. Ja du rû sê rû hat çi me got ça hineka got şarbon hineka got ne şarbon e dawiyê got %99 şarbon e. Çû hat dûra got şarbon e. Em çûn bismil bismil qeza bismil em çûn doktor devlet hastanesî. Xûna me girtin xûnê me açık dertên. Û insan canê wan dibin pirzik. Ê gedê me ê ewkê me bûn pirzik. û goştê me me heywan ew kirbû me goştê xwe ji bin ewkê malê derxist me giş herşê jî kirbû me nexwar me anî avê hikûmetê kepçe anî belediya Çinarê. Avê kepçê bir veşartin. Û hîn dewam e. Û kî em derin şikayet dikin boş e özel şirket ev ya. Menfieta xwe tenê düşünmîş be 2000 nüfus düşünmîş nabe. Belkî 500 milyon sada hatiye heta vî gund heta îro zirara vî gundî dibe. Em dikin nakin em irtibaz dikin tawê. Baz sîmentane giş. 15 milyar, 16 milyar, dünya 10 milyar çêlek tune. Gotin têxin hundir me dewarê xwe ne der axist hundir dîs wa wer dibe. Boş e yani. Bîn tê evê qoqiyê kimyasal e. Kimyasal derkî bîn ölmê dikuje. Cergî wer kinî em neverin bîn heywan. Ana li kê derin heywan? Ana ana devê çem denê. Ve ana ciyem lê ne veya mere mere ew bev hava. Bev dûvê. Û nikar jê istifade. Em na istifade tu kara ji gundiyê mertune. Uca ku hukûmet çarekî dibîne bira bîne çare nebîne xwediyê vê şirketê ew xwe ku xeciyê min vê heyfê jê rindanî. 750 dolim mer'a me li jor e em dewara nikarin bibinê ji ber petrolê çiqwa me biriye nêzîka 26 heft heb dewarê me li wê derê mirine û bêm çi da yanî em dike nakin keskî vê çarê çare ew ge bulmuş nake tarima me tê a Çinarê aliyê wan dike a Diyarbekir tê aliyê wan dike hemen ev ya wan desteklemiş ew dike îptal dike. Ji ber wî ya wî ne golik me mane û ne dewar giş mirin telef bûne. 200 heb dewarê me li vir in em nikarin bin wê derê jî navê wan dirik mirika de ne em û keskî li me napirse.